Felemez ulu. Tirsa Tirkiye'yi. Ji destpêka cotmehê ve li Tirkiyeyê qaşobehsa pêvajoyek nûtê kirin. Di çarçoveya van nîqaşan de gelek nêrînên cuda derdikevin pêş. Li gorî van nêrînan herkes li gorî ya dilê xwe senaryoyekê çêdike û weke ev pêvajo li gorî vê senaryoyê tê meşandin nirxandina dike. Lê di rastiyê de ne niyeta dewleta Tirk a çareseriya doza Kurd û ne jî li holê rewşeke bi navê pêvajoyê heye. Li holê hewldanên teslîmgirtina tevgera azadiyê heye. Serokê MHP Devlet Bahçeli ji destpêka cotmehê ve qaşo ji bo çareseriya pirsa Kurd rêbere Apo û meclîs nîşan da. Ev nêrînên Bahçeli ne tenê ji aliyê gelê Kurd û tevgera azadiyê ji aliyê derdorên cuda ên weke nijadperest, faşîst û diş Kurd ve bi matmayî hatin pêşwazî kirin. Gelek kes li ser van gotinan axivîn nêrîn pêşketin. Li tevî ku ev du mehin li ser van gotinan re derbas bûye, ne Devlet Bahçeli naveroka gotinên xwe zelal kir û ne jî rêveberiya AKP di vê derbarê de tiştek got. Li holê hîn muammayek mezin heye. Di vê pêvajoyê de Ömer Öcalan li 23 cotmehê de bi rêber Apo re hevdîtinek pêkanî. Bêguman tevî pergala qirkirin û işkenceyê piştî 44 mehan bi rêber Apo re hevdîtinek wisa pêk hatî ji gelek milan ve xwedîgiringiyek mezin e. Lê divê em vê hevdîtinê pir alî binirxînin. Beriya her tiştî ger îro bi rêber Apo re hevdîtinek pêk hatibe, ev encama tekoşîna gelê Kurd û dostên wan e. Bi taybet ev encama ku pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re azadî ye. Ev pêngava ku îro xwe gihand gelek derdorên cuda û pergala qirkirinê ya li İmraliyê di qada navneteweyî de teşîr kir, hîç ku dewleta Tirk neçar bimîne hin gavên bi vî rengî bavêje. Ev yek ji sedemên vê hevdîtinê ye. Sedemeke din a hevdîtina bi rêber Apo re geşedanên li herêmê qewmin e. Bi taybet piştî êrişên İsraîlê ên li dijî Lübnan, Sûrî û gevên li ser Îranê dewleta Tirk jî kete nava liv û tevgerê. Ji xwe rayedarên dewleta Tirk bawayeke eşkere dibêjin divê em sînorê xwe xurt bikin. Di vir de her çendê eşkereneyê gotin jî îşaret bi Kurda û pozisyona wan a stratejîk tê kirin. Lewma di vê pêvajoya wisa hesas de dewleta Tirk nikare Kurdan ji nedîtinê ve were. Yek ji sedemên ku dewleta Tirk îro bi devê Bahçelî peyamên wisa nernide de xetimandina dişer de ye. Dewleta Tirk adagirker li Başûrê Kurdistanê bi hevkariya pedekê xwest ku têkeve herêmên parastinê yên medyayê. Ji bo vê armancê gelek êrişpêkanî, teqemeniyên qedexe kirî bi kar anî, li dijî xweza û civaka Kurd sûcê kir. Tevî hemû van hewldanan jî nekarî bi ser bikeve. Artêşa ku ew qas besnê wê dihat kirin, îro li çend deveran asêma ye. Nekare pêş ve biçe û ne jî paş ve vekişe. Serfermandarên vê şerê qirêj dibêjin ku me kilîta şer qapat kir. Di rastiyê de ew li hemberî taktîkên serketî yên gerîlayên serdemê têk çûn. Lewma îro ji vê binketina xwe re hincetan peyda dikin. Dewleta Tirk adagirker û desthilatê wê AKP, MHP tevî ku rewşa wê wisa xirab e jî weke ku destê wê xurt dide nîşan dan. Li welat dengaviya ku jiyan dikin kêm be jî me anî ziman. Lê divê bêzanîn ku di qada navneteweyî de jî rewşa dewleta Tirk zêde nebaş e. Bi taybet pirsgirêkên ku welatên rojavayî re jiyan dike dibin navê bêalîbûnê de xwe li ser aliyên siyasî her ferz kir. Îro ev ferzkirin hemû lê vedigerin û vê jî hiştiye ku bi tenê bimîne. Bi gotinek din êdî kes ji vê desthilata faşîst û qirker bawer nake. Ger îro hin dewlet bêrekar dikin jî ew ji bo berjewendiyên xwe yên siyasî û aborî vê zewaca bi darê zorê qebûl dikin. Di çarçoveya van berjewendiyan de em bala xwe didine hin welatên Ewropa li gorî daxwaza dewleta Tirk tevdigerin û êrîşan dibin ser saziyên Kurd û welatparêzan digirin. Almanya û İngîltere di vê mijarê de pêşengiyê dikin.
Her ku dewleta Tirk dengav bûye, ev her du welatên Ewropayê bi hewara dewleta Tirk ve diçin. Lê tevî van êrîşan jî gelê Kurd bi helwest, têkoşîn û sekna xwe ya berxwedêr ber siva herî xurt di 16 mijdarê li bajarê Kolnê nîşan da. Di wê meşê de bi eşkerê derket holê ku qedexeyên li ser PKK û înkara gelê Kurd êdî ji bo civaka Kurdistanê tiştekî îfade nake. Ji ber ku PKK li hemberî zilm, înkar û êrişîn îmhayê hêza herî xurtî ya vî gelî îro gel li qadan û kolanan dibêje, PKK gele gel li vir e. Bi gotineke din jî PKK rêber Apo ye. Rêber Apo temsîla herî rast ya gelê Kurd e. Di vê rewşa kaotîk de dewleta Tirk wê nexwaze li hemberî xwe hêzek xurt bibîne. Ji bo tevgera azadiya Kurd ji taqeta tekoşînê bixe jî hewl dide bi gotinên qaşo pêvajoyê asta berxwedanê lewaz bike. Pêngava ji bo azadiya rêber Apo hatiye destpêkirin ji rojevê derxe. Bêguman dewleta Tirk li ser înkara gelan hatiye avakirin. Dewleta ku bi vê hişmendiyê hatibû avakirin wê tu carî li gorî berjewendiyên gelan jî tevnegere. Lewma tevî ku tiştek li holê nîne jî ger îro hin rayedarên dewleta Tirk derketine hin tiştan dibêjin, divê em vê yekê baş binirxînin. Lê mixabin hin kes hene ku tevî tiştek li holê nîne jî meseleyê pir berovajî dikin û behsa tiştên ku qet nebûne dikin. Ev xwe xapandine û derdor şeş agahdar-kirine. Bi nirxandinê wisa em ê nikaribin xwe bigînin rastiyê. Wê bi rêbera Apo re hevdîtin çê bibe yan na? Vê pêvajoya ku behsa wê tê kirin, wê veguhere çi? Di vê rewşa wisa aloz de wê pozisyonên welatên li herêmê li dijî doza Kurd çi be? Bi temamî diyar e. Tişta ku diyar e li herêmê şerekî mezin nêz dibe. Di vê şerî de wê yên xwe bi rêxistin kirine û amade kirine wê li ser piyan bimîne. Yên din jî wê mezin winda bikin. Di halê heyî de wisa diyar e ku vî şerî daye dilê dewleta Tirk û desthilata wî ye faşîst.